Profesor Doktor Kesra Nermend ji bajarê Şeşn li gel min e, Emîdê Kolêja Rêveberî. Doktor bi xêr hatî. Şeşn min got navên Polonî gelekî ecêb in. Min şaş negot ne doktor? Şeşn? Wallah ev navê Polonî zor zehmet e. Cara dîtirê jî gotin em pevra miştexirîn hema her ew problem hebû navê Polonî bêjin Şçeçin, Şçeçin. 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 Baş e. Doktor kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min destê te sax be. Yanî Kurdekî weke te konferanseke navdewletî li Polonya birêve bibe û ewqas zanîngeh ji dinyayê beşdar bibin. We îro behsa çi kir doktor û hûn behsa çi dikin bêhtir? Xwedê îro ev roka weke dibêje em berî hemû tiştî zor spasiya te dikim ji ji ber te timî wek dibê heya te ji tiştê ku aliyê Kurdistana Rojava çê dibe miletê Rojava ku tiştê dike li Ewropa timî tê yek yekemenî ku va tişta erîkarî dike bo wî tiştî gelek spasiya te dikim. Ev roja ev ev konferansa henê ku çê bûye weke dibêje ev cara pêşiya Unîversîtetê Kurdistanê ji ware çê dibe ku werina baratekî Ewropa konferansa xwe hemûşkî pêk bênin. Ev roka diştexilin weke dibê ser wed'ê îqtîsadî ser problemê fînansê ev Dinya de çêbûye ev krîzê fînansa dinya de çêbûye ser tiştê girêdayî bi management yanî îdara de li ser va tiştê wilo diştexilin nîqaşê dikin gelek ji wana em hatine ba weke dibêje mexabirê me laboratoriyê me meyzandin tişt kirin yanî tiştê nû dibînin vê di cem Polonya. Doktor we qet ji Rojavayê Kurdistanê kesek beşdarî konferansê kir? Ez Rojavayê Kurdistanê min behwera ev sala sê birader hene yek wan Mihemed Ezam, Mihemed Elî û Ehmed Şukur ew kes jî kê Weke dibêje ce par wextê li Kurdistanê bûm me pevra me ez bûma mêvanê te. Piştî ez bûma mêvanê te ew birader Ehmed Şükür min re nivîsand ser Messenger got wella xewna min e ez rojkî werim bikim ez dektora ji bo xwe çê bikim majistêr ba me heye û ez dixwazim werim dektora çê bikim. Şingî de li ger Kak Ehmed danûstandina me pevra heye. Îsal weke dibêje nesîbê wî na çênebû weke dibêje ji ber Kurdê me yê Rojava ew qaxezê wa timî problem di qaxeza de ye. Ew sertefîkatê îngilîzî ê ku unîversîteta me dixwest ew wê egzamîna henê nikarin Rojava bidin ew TOEFL ma TOEFL ew tiştê wilo. Vêca serokê camia me jî ke soz daye min û ev sala bê wextê heyva şeşa wê Qanûnê weke dibêje ya unîversîtetê wê biguherê ji bonî em karibin alîkariya kesê weke Ehmed Mihemed wara bikin dê hema ew jek yek şirûtê qubûla medresa dektorayê ku ew kesê hanê jî kê mu'temera karibin hazir bibin ji ber vî yekî jî kê ew hazir bûne li mu'temer bi hewara siba wê Ji presentation min dîzî ew bidin. Aha, doktor yani tenê ji başûrê Kurdistanê di di unîversîtet beşdar bûne. Wekî din ji ku derê camea yan jî unîversîtê zanko amade bûne? Ew bixwe ji Kurdistanê ew bixwe ew weke dibê partner ê konferansê di unîversîte Selaheddîn û Tîşikî unîversîtî ne. Li hema ji Silêman Camia Silêmanî hatine, Camia Hewlêr hatine, Camia Emîtrê Kurdistanê Soran hatine, ji Hindê gelek hatine, ew ji Yunan hatine û gelek kesê dîtirê hene ew ê ku online ji Kolombiya wadra ew ra online weke dibêje mutemer re din û distêne. Doktor, xaleke din hê bi rastî gelekî girîng e yanî tu dekanê Kolêja Rêveberiyê li Polonya Niha zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê jiyane. Meselen ew xwendekarên li wan zanîngehan dixwînin. Hûn temam yanî ez dizanim heta niha ne UNESCO tu îtîrafeke cidî pê nehatiye kirin. Îtîraf pê nehatibe kirin jî doktor hûn ti riyeke din heye ku alîkariya wan xwendekarên zanîngehên Rojavayê Kurdistanê were kirin? Kak Dilbixwîn ew behwera tê bîra min sala çûyî ji te pirseke wilo ji min kir. Ev îtîraf çi ye? Weke dibêjin ha roja îro dema wextê me ev mu'temerê Kurdî me ji Hewlêrê neqilandiye bo Ewropa tu bikê neke ew ev zanxoyê hanê ev unîversîteya dikevine xarîta Ma xarîta ilmî ya dinyayê de. Ev kesê hazir bin zanin wî tiştî û ev profesorekî Yonanî jî ke li vê dirê heye ew jî ke konferansa xwe çê dike her sal Xwe vir konferansa hîna zêdeyî sed welata pê pê re dûn û dostên min dixwest wa kesa tevî bên me Kurdistanê ji bo unîversîtetê me werne naskirin dinyayê. Vê hewayî ji kê Rojava, Rojava dema wextê ku bikeve konferansê wiro internasyonal de dema jornala de meqalê xwe binivîsê dema va qet tiştê wilo bike ew îtîrafa Sûrî ya îtîrafa Welatê ku em bin destê wa de ji me re ne gerek e. Gerek dinya dinya îtîrafê bi xwendina me bike, bi ilmê me bike tiştê ku em dikin. Di em gelekî ez ê kêfxweş bim rojkê roja ku kesekî ji cemha Rojava xeberê bidê bixwaze erîkarî tişkî wilo serê 100% em ê erîkariyê bikin û em ê karibin bare bidin bistênin. Lê hema ne dirûr ye ku em herine Kurdistanê jî em karin online erîkariyê bikin. Gelek tişta mirov karê bi hevdû re bike lê hema divê daxwazî ji her du aliya hebin. Aha Doktor yanî ev dengê te dibîsin niha mamosteyên zanîngehê yên ku li Rojavayê Kurdistanê yanî weke mamoste kar dikin ku hûn li wê derê bi wan re bibin alîkar. Çiqas îtîrafeke resmî, fermî bi dewletan pê nehatibe kirin jî lê dikarin di warê zanistî de beşdarî konferansan bibin. Ew tiştê wilo weke divê destê me de ye. Destê serokê unîversîteta me de ji ber vê dirê unîversîtet awtonomiya xwe heye. Qerara hemû çi destê serokê camiê de. Serokê camiê ê unîversîteta me gelekî hej Kurda dike, gelekî dixwaze alîkariya Kurda bike. Heta ev roja jî konferansa me hebû û konferansa me bê serokê me û kesekî dîtirê şiyan de ji bo konferansa dîtirê vekê. Ev ev ew ke dibêje derî konferansa me jê re qîmettir bû, jê re baştir bû li ber dilê wî ne. Heta ev rokî jî ke weke dibê sefîrê Kurdistanê hazir bûbû, kake Drîs, Doktor Drîs Hadî ê ku berî niha wezîrê Te'lîm li Alî bû li Kurdistanê ew jî hazir bû li vê derê. Emîdê Kuliyê Camia Selaheddîn di dosyê hatibûn. Yanî konferansa me divê dirê gelek baş e. Wekî dîtirê ji ke unîversîteta me gelek vekiriye ji bo alîkariya Kurdistanê, gelek dixwaze alîkarî bike lê bes hema divê ji aliyê Kurdistanê weke divê daxwazî hebe. Ew îtîrafa hene ku îtîraf pê nake ji me re tiştekî ebeden gerek nîne. Hûn serbixwe serbixwe kar dikin yani te got bi awayekî otonom kar dikin pêwendiya wan bi sîstema siyasî re tune. Sistema siyasî re tune bi sîstema wezareta Polonî tune li hem em bixwazin em kar bikin em ê bi kar bikin alîkariyê bikin ew îtîrafa ku bixwazin îtîraf bikin nî ji me re gerek nîne. Ew gelekî girîng e. Berpirsên zanîngehan li Rojavayê Kurdistanê hêvî dikim we Gotina Profesor Doktor Kesra bihîstibe hûn dikarin li gel wî bikevin pêwendiyê û karê xwe bi hev re bimeşînin. Doktor gelekî spas kêfxweş bûm. Profesor Doktor Kesra Nermend Amîdê Kolêja Rêveberiyê li bajarê Çîşin ê Polonya mîvanê Çêçin. Zor spas. Gelekî spas doktor. Biborîn ev. Ev navana gelekî xerîb in. Zor zor spas doktor.